Ela Ednan Emîn xortekî 33 salî bû. Roja heftê meha nehan sala 2025an ji Swêdê diçe Qamişlo di deriyê Pêşabûr Sêmalka re derbas dibe ji bo ku li wir amadekariya zewaca xwe bike. Roja bîstê meha dehan 2025an ji aliyê hêzên Rêveberiya Xweser hêzên asayîşê ve tê girtin. Ji wê demê ve tu agahî negihîştine malbata wî. Malbata wî dibêje roja heştê meha Adarê yanî duh sala 2026an Asayîşa Qamişlo telefonê ji wan re vedike ji malbatê re vedike û dibêje werin termê kurê xwe bibin. Malbat eşkere dike ku wan termê kurê xwe Ela Emîn ji asayîşê birine. Dibînin ku kurê wan hatiye îşkencekirin. Şopên îşkenceyê di rûyê wî de û di serê wî de hebûne. Doktoran ji malbatê re gotine ku ew berî du mehan miriye. Laşê wî ji hev riziyaye û bêhn pê ketiye. Heta niha asayîşê di derbarê vê bûyerê de bi awayekî fermî tu daxuyanî nedane. Zeyneb Mihemed dayika Ela Emîn ji Qamişlo li gel min e. Dayika Ela xêr hatî. Xaltî bira serî te sax be, rehma Xwedê li kurê te be. Serçavê te sax bin. Ez zanim zehmet ez van pirsan ji te bikim dayikî. Lê çima Ela hatibû girtin xaltî? Çima hatibû girtin? Sebeb çi bû? Wallah ez nizanim. Wallah em tişkî nizanin. Wallah Ela wek zêr e. Wallah Ela tiştek li dorê nîne. Ela 13 salî wî li Swêd e. Heva cinsiya wî ye. Heva cinsiya wî Swêdî ye. Heva cinsiya wî Swêdî ye. 13 sal li Swêd e. Sê cara daketiye Qamişlo. Sê cara. Baş e xaltê negotin sûcê dema ku girtin negotin sûcê wî çi ye? Yanî kesên ku ew girtibûn negotin çima kurê te Ela digirin? Ebeden. Xeynî ji min gotin piştî çûn asayîş hatin. Me got ya bo çi heye? Çima kurên birên? Kurê law çima kurên bê? Kurên tiştek nekiriye. Va cinsiya wî heye. Swêd hatiye. Got xaltîkê kîjwa. Got istixbaratê jinê ne, emn el qewmî ye. Î min got sebeb çi ye? Got tişkî nizanin. Baş e. Ala birê. Aha, dema ku hatibû girtin we qet çû ziyareta wî kir? Hûn çûne cem wî li hepsê? Ne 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 car kêra. Min deverek nehişt. Deh car ez çûme mehkemê. Min got dixilê xwe dera we bim. Bê Ela el Ceme ye. Ji vî çavî vî çavî. Bê sûcê wî ev e. Ji vî çavî berî vî çavî. Bes dilê min rehet kin. Bê va el Ceme ye. Bê me deh sal danê. Ez qebûl dikim. Bes heya saet sê şarayê me. Bes bê Ela el Cem min e. Ez qebûl dikim. Bê sûcê kurê te ev e. Ez qebûl dikim. Ji min re negotin. Got kurê te ne li cem me ye, me kurê te nedîtiye. Wax! Ez çûme şûn, min got kurê min halo halo, got min kurê te ne li cem me ye. Ez çûme istixbarata jinê, min got ya bo kurê min, got her cem muhafiz wê ji te re zelal ke. Ez hatime malê, min gote bavê we ez çûme Hesekê, min got kuro te em herin Hesekê li Elawo bigerin. Em çûne Hesekê, çar saet e, çar saet e ez li Hesekê digerim. Heya çûma qiya dawa heya çûma deverek nema deverek nema ez û bavê way xetiyar me negereha weyl wî digo me elawo nedîtiya ez vegereham roja dî çûma mehkemê min got elawo xuya nake ez dexîlê qundera we bêm ez dexîlê zarokê we bêm bes bêjnim va elawo li cem min e dilê min rehet kin ez tişkî ji we navim bes dilê min bireyhên xwedê we bireyhênê. Got Ela ne cem e ya. Min got çilo Ela ne cem we ya. Va vîdyo li cem min e. Vîdyo seyareyê got Ela birin. Got ji mer bişêne. Min ji wan şand. Min got Qudat hemû li wir bûn sê çarek bûn. Min got seyareyê we ne ne seyareyê we ne. Got seyareyê me ne. Ê min got kanî Ela. Got em nizanin. Weled Ela. Ez çûme cihê binî. Cihê binî cerîmê ye. Dibêjin ne cerîmê îstixbarat in. Ew ji ez çûm cem Staz Ciwan. Min got Staz Ciwan berî deh roja te wehat da min. Te goyê kurê te yê malê. Wez hatime malê kurê min nehat. Ka kurê min nema xweşanî min kir. Nema xweşanî min kir. Kurê min kanî ji bo Xwedê kurê min şanî min kir. Kurê min şanî min nekirin. Do me ştexilîne. Reqem kê dixwazin dibê ka reqema bavî mehkema me reqema bavî wî şand me şand bedî goy reqebek ji were gol istixbarat wê wer iştexilin me got xêr e çi heye istixbarat me iştexilin wela istixbarat iştexilîn bavî wî re dengekî erebî gotî ehle û sehle tu kî Ebû Mehmûd got bavî wî me got bavê Elaeddîn El Ednan El Emîn got erê got her hesekê Kurê xwe stîlan bike. Bavî wî kêfa wî hat. Got va zê çim hela weynim. Ê min dilê min gizî. Min got na hebis çî diberdin. Nabê hela bibe. Got na te bes lê disekinîne. Me berê xwe da Hesekê. Ew reqem çû. Em gihane Hesekê me reqemê xist. Kesî ne mal min vegerand. Em gihane Hesekê me dî reqemek ji me re hat. Sûretê stêrikê li ser e. Ê hevala me dî got elo merheba ehle û sehle got here misteşfê cinazetê kurê xwe stîlav ke weled we çûm cinazetê Elayê xwe stîlav kir weled got serê Ela ew ji pişt ve derb lê xistina weled got ev dera Ela ew şîn kirina weled got bêvila Ela ew şikandina weled Um Ela ew dît Um Ela ew cenazet anî ava suretê Ela ew ya wey li min e wey min çi aqîban mabû ez heqê kurê xwe dixwazim. Baş e xaltê pişt re hûn baş. Zehmet e zanim tu dayikî lê tu pişt re hûn qet neçûne cem asayîşê neçûne cem mesûlan li wê derê we ji wan re negot ev çi ye çima wer bûye? Em çûn, em çûn. Digot bi xwîna şehîdan e cem heye. Digot bi xwîna şehîdan me nedîtiye. Baş e, piştî ku Ela we kuştî dît hûn çûn meselen duh û îro hûn çûne cem wan we pirs kir yanî ev çi ye çima wer bûye? Me got Ela naveşêrin. Heya em heqê Ela nestên. Ê got wilo li Ela kirî divê wilo lê werê. Çima, çima vê vê icramî? Ma min em got em got wela em kurmanc in. Hûn dava çil kurê min dikin law. Wela em kurmanc in. Wela em hêt û hêt in beşin. Wela tişkî me nîne. Wela em ne bi tişkî re ne. Xwedê wekîl e. Xwedê wekîl e. Kurê min berî ez hemû tiştî weke klênik Tê însanê li Ewropa. Min got Staz Şêrwan ê mehkemê. Min got ya Staz însanê li Ewropa bê. Û hat û ilmî wî pê ket hinek ev got dê ku te digerin. Çû mehkemê. Got çi heye? Min got yê bilingê xwe hatibana mehkemê. Got na. Min got bilingê xwe hate mehkemê. Got tiştek nîne ser min. Min got ela ola û ma te tiştek kiriye. Got ya dê bi serê te delalî. Ma te ela o nas nake re belê. Ma qey ela o zarok e. Wellahî ya dê min tiştek nekir. Û ez naçim ava sîngan vekiriye hewlo kir. Got ava sîngan vekiriye ji we re. Wellahî ez naçim xwe nadime alîkî. Min tiştek nekiriye. Min tiştek nekiriye. Û bi vê wehşetê girtine ser malê saet yek. Daxwaza we daxwaza we ya dawî çi ye? Weke dayikekê, weke malbat. Daxwaza me xwîna kurê me heder neçê. Ez qebûl nakim ti carî xwîna kurê xwe ez dixwaz. Ê wilo li kurê min kirî divê wilo lê werî. We muhamî Divê wilo vê erdê ya dayika Ele, we muhamî girt, parêzer girt. Biriya qanûnê hûn ê pêkevin. Em çûna me lawik bire misteşfaya texesisî. Îro bavî çû mehkemê. Got lawik nave şêr. Heya hûn kurê min şerhênin. Ez qebûl nakim. Di textor we anîn û textorkî dî çû. Bavê wî gotî bi zemîrê xwe hûn ê ştexilin. Bê ev lawik çima wilo lê kir. Derb li pişt lê ketiye. Xwedê wekîle derba kurê min ji pişt lê ketiye. Ji pişt kurê min kuştin, kurê min kuştin. Va zaliman kurê min kuştin. Ne sûc û ne seba, ne xwarî û ne vexwarî. Ne xwarî û ne vexwarî. Berî niha ez serê te sax be, rehma Xwedê lê be. Em li bendê ne ku asayîş, rêveberiya xweser Li ser vê bûyerê daxuyaniyekê bidin. Berî werim stûdyo Sîpan Hemo fermandarê Hêzên Sûriya Demokratîk got ev cînayet nayê qebûlkirin. Kesên ku destê wan di sûcekî vî awayî de hebe wê werin muhasebekirin, mehkemekirin, careke din. Careke din serê we sax be. Serê te sax be, serê malbata te sax be, rehma Xwedê lê be. Gelekî spas. Zanim êşa te gelekî giran e. Wela dilao. Wela dilao. Wela dilao. Wela dilao. Wela di bikesef şewitî elao. Gelekî spas xaltî. Ma teala ona Serê we sax. Tixwatî delala. Me ne kurmanca lao. Me di kurmanc kurmanca dikujin lao. Me ne kurmanca lao. Gelekî spas. Gelekî spas. Rehma Xwedê lê be, serê te sax be. Zeynep Mihemed dayika Ela Emîn ji Qamişlo.